İskender ne bi navekî Kurdiyê ne jî Rojhilata navîniyê. Lê xwedanê vî navî İskenderê mezin navdariyeke wisa mezin li ser vê axî hîştiye ku 2340 sal ji dû wî hêjî navê wî zara dikin û didin jiyandin. Ne bi tenê dîrok û çîrok, pirtûkên pîroz jî geh bi navê wî geh jî bi bernavkê wî Zülqarneyn behsa wî dikin. İskenderê mezin ji berî İsa di sala 356 da li Pelayê ji dayîk dibe. Li ber destê feylozofê mezin Aristo mezin dibe. Di 20 saliya xwe da dewsa bavê xwe dibe Kralê Makedonyayê. Lê hedûriya wî li welatê wî nayê. Berê xwe dide Rojhilata navîn. Lê yê wir jî nesekine û emrê xwe tim ser pişta hespê xwe derbas bike. Sînorên hikûmdariya wî Yunanistanê heya Hindistanê fireh dibe. Şerên ketiyê qet wenda nekiriye. Li welatê me jî şopa lingê wî hene. Dema ku ji Sûriyeyê vatê li nêzî Hewlêrê Gugamelayê Dariusê sêyemîn têk dibe û berê xwe di ser Zagrosan ra dide Hemedanê. Di sala 330 da Hemedanê hildide. Ji 30 salî şûndatir serêş emanê nade û hişê wî gura wî nake. Di zivistana 324 da li Loristanê komkujiyeke mezin pêktîne. Di Tevratê da jî navê wî derbas dibe, nivîsarên Süryaniyan da jî. Li gorî hin şîroveyan ew kesê ku bi navê Zülqarneyn di Qur'anê da behsa wî tê kirin, İskender bi xwe ye. Hin şîroveger dibêjin ew pêxember e, hin kes jî dibêjin na, evdekî Xwedayê qenc û xurt e. Zülqarneyn bi erebî tê mena xwedî strûyan. Ew kumzirxê ku İskender dide serê xwe du strûyên wî hebûne. Lê di çîrokên Kurdan yên ku Celîlê Celîl û Heciyê Cindî berhev kirine da behsa van strûyan cuda tê kirin. Dibêjin wextekî di serê İskender da rasterast du strû şîn dibin. İskender dikeve halekî xirab û naxwaze ev qîla wî bêzanîn. Kîjan porbir ku porê wî çê dike, ji bo sirra wî ji kesî ra nebêje, serê wî lê dixê. Yek, du, sê carekê porbirek ji bo wî nekuje lawa dike û son dixwe. Yê ji tu kesî ra jî behsa strûyên İskender neke. Çawa dibe? Rehm tê dilê İskender. Wî efû dike. Erê porbir ser son da xwe disekine û ji tu kesî ra jî parî venake. Lê demekê şûnda derdek dikeve canê porbir û govdê wî diwerime. Ewlîn hekîm û doktor jê ra çarê nabînin. Pir aciziya dikişîne. Rojekê hekîmek dibêje sirreke te heye. Tu heya nebêjî, tu ji vî derdî xelas nabî. Camêrî dibêje rast e, lê can jî bidim ez ji tu kesî ra
wê sirrê nabêjim. Hekîm dibêje ne hewce ye ji kesî re bêjî. Her re ser cemekî ji avê re bêje, ew jî wisa dike. Lê ber wê avê zîl şîn dibin, zar tên zîlan berhev dikin û pê fîqan çêdikin. Lê dema lê dixin, fîq sirrê eşkere dikin. Dibêjin striyên İskender hene. Erê, İskender bi navê xwe qasî 20 bajar ava kirine. Ji van yê herî navdar yê li Misrê ava kiriye. Dema ku 32 saliya xwe da li Babilê jiyana xwe dest dide, cenazê wî dibin İskenderiyeyê. Li wir vedişêrin. Lê cihê veşartî nediyar e. Li gorî çîroka Celîlê Celîl berhev kiriye, wexta mirinê İskender teme dike. Dibêje wekî çil çekdar ji pêşiya min herin, bikin şer û dew, belkî rihê min bizverînin. Nebû bi def û zirnan pêşiya min herin, belkî rihê min bizverînin. Wexta wisa jî nezvirî, bira çil mêr bilorînin. Ew jî nebû, bila çil mêrên din jî bikenin, belkî biken rihê min bizvire. Me di sêrî de jî gotibû, bikirinên wî behsa wî hêştêkirin. Dibe ku rih bikirinan dijî. Bextê we de me hûn jî kirinên xêr bikin ku xêr werin bi bîranîn.